Baş xwendekarê min ê hêja û delal. Îro wana me ya 20 û siya ya di pirtûka refê hefta de û ji xwe beşê pênca wana ya siya ye. Mijara me bi navê taybetiyên li dijî çand û sincê civakî. Hevalê me dema ku me civaka xwezayî bir û dema me behsa rêgezên civakî bir, ji xwe me xalê rêgezên civakî ji we re rêz kirin, me yek ji wa xala me hezkirin bir, me wekhevî bir, me hevaltî bir, me xweteblîbûna civakê bir, ev qa me rastî bir, ev qa xalên ku civakan li ser piya bisekinînin, ev xalê ku civaka ava dikin. Lê li hemberî va taybetiyên baş, taybetiyên nebaşî hene. Di nava civakê de nexweşiya çêdikin. Ev taybetî bi xwe jî nexweşî ne ji civakê re û civaka hildiweşînin. Em karin ji va taybetiyên li dijî çand û sincê civakî em yek jê wa em karin bêjin xweperestî. Xweperestî çi ye? Xweperestî xwendekarn û em karin bêjin em bê ew kesên ku tenê bi xwe dihizirê. Nerî mirovên xweperest bi xwe tenê dihizirê kesî li gel xwe qebûl nake. Nerînê xeyrî xwe qebûl nake. Tenê xwe rast dibînê, nerînê civakî yên dewlemend şaş dibînê. Ev nerînê ha ku ê derve yan jî ên civakî xwe nêzîkî wan nake. Zû bi zû xwe nadê ser we. Her Her tim û daîm di gumanê de ye xwe nêzîkî mirova nake, xwe nêzîkî nerînê wan nake. Ev kesê ha kêmasî û lawaziyê xwe jî nabînê. Her û tim yanî weke bê nerînê xwe tenê dipijirênê ê xeyrî xwe na qebûl nake û tê ne têkildar e bi wan re. Xwe nêzîkî civakê gelekî nake. Ev kesê ha em jê re dibêjin kesekî xweperestî. Kesekî tenê berjewendiyê xwe dixebitê û hew kesekî ku werê silav bikê te wê demê tê nas kê ku ev kesî hat tenê berjewendiya wî bi te re heye silav kiriye te ya na û na tu carî ew di ber te re jî herê te nabînî. Ev mînakek ji civakê û li ber çav e yanî ne ne xerîb e ji vê civaka îro. Ev kesî ha gelekî me re derbas bin ev kesî ha ku îro berjewendîke wî bi te re hebe wê ê silav kê te ya na û na ne silav dikê te yan jî ne têkildar e bi te re ne elaqeta xwe bi te re qewîn dikê û ne bi te re û ne bi civakê re. Ev kesî ha civaka xwe de jiyana wan ne bextewar e. Yanî civakê de ne serkeftî ne. Civaka wa weke dibê jiyana wan ne gelekî serkeftî ye ji ber ku ne têkildar in civakê re ne xem ne xema civakê dixwin çi bibê li ji derdora wa weke dibê weke dibê halekê li dora xwe çêdikin yan jî tecrîdekê li dora xwe çêdikin na tevlî civakê nabin û dewlemendiya civakê nabînin, zanibûnên civakî nizanin. Di milê têkildariya mirova de kêm in, kesayeta wa lawaz e û kêm in. Em karin em bê eva kesa em nikarin wilo jî wa yanî dev ji wa berdin û yan jî wa dûrî xwe bixin em zanin kesine ne baş in, em zanin ku kesine mirov ne yanî di civakê de xerabiyê dikin, ziyana dikin. Lê em li ser wa bisekinin, li wa xwedî derkevin baş e. Em hêdî hêdî wa vegerînine civakê û hêdî hêdî kesayeta wa sererast bikin gelkî baş e û ew hêdî hêdî em tevlî civaka xwe bikin û wa bi wa mirovan re em eleqetê xwe bi wa re bihêz bikin û qewîn bikin ji bo xatirê ku ev kes hêdî hêdî li civaka me vegerê û têkildar bê bi me re. Emîn hayîne xala duyem ji va taybetiyên ku me rêz kirina yên ku li civakê ziyana dikin bêhtirî xwe got sûdê didin yek ji wa çavnebarî ye. Çavnebarî çi ye? Çavnebarî çavtengî ye. Çi kesê serkeftî yan jî kesê serfiraz yan jî kesê jiyana xwe de normal e wa kesa çavê wa teng dibe li wa. Çavê wa teng dibe li wa kesan naxwazin di xêrê de bimênin, naxwazin di xweşiyê de bimênin. Cihekî ku aram hebe çin navbera wa de xerab dikin. Cihekî ku pirsgirêkê wê nebin aram ji dijîn kolan hene wilo cîran heme pevre baş in, serdanê hevdû dikin, hişkirineke gelkî mezin navbera wa de heye. Ev kes va tişta naxwazî, va tiştê civakî baş naxwazî. Dixwazî di navbera wa de her û tim xerab bike, ziyanê xerabiyê bigihênî vê civakê. Ev em jê dibêjin weke çavnebarî û çavtengî em karin jê dibêjin hesûdî ye. Ev hesûdî bi xwe ye. Hesûdî dibe sedema ku dilmayî jî û dijminatî di navbera mirova de çêdike. Ev kesî ha wexta duwe di hevala bi hev re bibînê, di cîrana bi hev re bibînê, di kesan heval bi hev re bibînê çê navbera wa xira dike. Ev dibe sedema dijminatiyê û dilmayînê. Mirovên hesûd hem ziyanê didin derdora xwe jî û hem jî. Nahêlin derdora wan bigihêjin xebatên û dawiyên xweş yanî neqeba wa xira dikin û ew bi xwe jî kes ne windayî ne. Ew bi xwe xwe ne civakê têne qebûlkirin, ne ji hevala têne qebûlkirin. Kesayeta wan windayî ye. Ev kesê ha pûç û vala ye. Ev kesê ha weke em dibêjin em vê kesayeteke windayî ye. Ne xwe yanî ne sûdê digihênî xwe û ne digihênî derdora xwe. Yanî weke ku nêzîkatiya wî ji derdorê re bêhtirî xwe neynî ye, ne erênî ye bi derpê re. Em karin va kesa jî êdî weke xala me berê me got em va kesa êdî nêzîkî civakê bikin, em xwe nêzîkê wa bikin, bi wa re têkildar bin ji bo em wa jî bigihêne weke dibê rêgezên exlaqî yên baş yê rêgezên civakî wa tevlî civakê bikin wa em xwe dûrî wa nexin. Em wa weke bê ji nû re wa ava bikin, em wa sererast bikin, şaşîtî wa em li ber çavê wa bêjin, em li pêşiya wa bêjin, ne li piştî wa em bêjin ku ti sûdê ji vê şîretê nekin, ne em li pêşmiqabilî wa bêjin ji bo xatirê zanibin û ev tiştê ku dikin şaşa xwe sererast bikin. Xala suyem em karin bêjin em bê derew. Derew jî Weke ku di civaka Kurda de ji xwe civakê me dişibihne hev civa netewê çi netewa Ereb çi netewa Kurd di civaka Erebî de gelekî derew şerm bû. Yanî kesekî derwî nikarîbû serê xwe li ber mirovan derxê, kesekî nikarîbû derkevê ji ber ku xelkê yanî wilo gelekî tiştekî şerm û mezin didî. Niha di civaka Kurda de em weke me gotî em civakine li ser axekê jiyan dikin me ji hev gelek tişt birine. Ev Derew di civaka me de jî tiştekî girtî ne baş e, tiştekî herî mezin e. Mirovên neçar û lawaz dikarin derewa bikin. Mirov kete pirsgirêkekî de ew mirov wê çawa xwe ji vê pirsgirêkê xilas kê wê derewa bikê. Ew mirovê ha weke dibê sedemekê ji xwe re ji ku derê derxê wê xwe ji vê pirsgirêkê derxê da û derewekê wê derewekê da ku xwe ji vê pirsgirêkê derxê. Mirovên derewan dikin her Karin xwe di weke dibê newêrek in. Yanî her dem di tirsê de ne ku derewa wa derkevî. Her tim yanî wilo weke dibê nêzîkî heta nêzîkî karê xwe dibin derewa, nêzîkî hevalê xwe dibin derewa, nêzîkî dê û bavê xwe dibin derewa dikin. Ev kes ev carna jî gelekî dibê weke nexweşîkê ji vak mirova re. Ev taybetiya nebaş ya derewa Ji mirov re rehengî digihê asteke bilind dibê weke nexweşîkê. Tişta dibêjê û yeqîn dikê. Ev ev di wexta dema giha vê astê dibê nexweşîka gelekî mezin. Û pêwîst pê heye ku em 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 vê kesê derûn jî xwe şanî bijîşkekî derûnî bikê. Yanî tu kêmayî tê de nîne ku em yanî xwe ji tiştekî nebaş rizgar bikin. Yanî ne dibe ku em xwe ji vî tiştî rizgar bikin ne pirsgirêk e ne weke niha di civaka me de belav dibê kesê ku diçê cem bijîşkê derûnî weke kêmasîkê ye weke yan jî dibêjinê de aqilî ne timam e ne ev kesê ha ku herê xwe ji vî tiştî ji vê nexweşiyê rizgar bike ev tişt ev kesê ha em mirovî ha êdî li civakê vegirê em mirovî ha êdî jiyana xwe bi rengekî rast berdewam dike. Em karin bê ev derew jî nakokiyê gelkî mezin çê dikin nava civakê de. Civak bi wa weke dibêne weke me gotî wa heme ev xalên ku nayêne pijirandin civakê de ji yek jî ji wa derewa ew derew ew kesê derwîn jî civakê de nayê qebûlkirin hevaltiyayî em nikarin bikin em nikarin êdî Lê jê bawer bikin. Ev kesê ha di gotinê ser hev xweşik rast naştexlê. Mînakek em karin mînakekê bêjin li ser derewa di berê digotin digo şivanek hebû di çîroka me çîrokê me Kurdî de dibê şivanek hebû gelkî derwîn bû. Dibê dema sibeha derdikete zozana pezê gundiya dibire zozana ev kesê ha Weke bê dixiste qîrîn û dixiste hewar û digote gundiya digo gur êrîşî pes kir, gur êrîşî pes kir. Eva gundiya feqîra wê çi kir? Ji neçarî ew jî wê rajna darê xwe, wê rajna melhêbê xwe, wê rajna sîlahê xwe û wê çin ta ku gur bikujin. Diçin dimeyzandin ku ew kesê ha rûniştiye heneka dike û dikenê dibê min henekê xwe bo kir yan jî min xapandin. Ev kesê ha carek, di do, rok, di do, sisê, çar, ev kesê ha ji yanî êdî rastî ev kesê ha derewa wî bi dawî nebû tema ku dema ku ev rastî gur hatiye de û êrîşî pezê wî kir, êdî qîr kir, êdî hewar kir, gundiya jê hew jê bawer kir. Pez jî çû û ew jî çû. Ev taliya derewa ye. Taliya derewa weke bapîrê me ew dibêjin dibê taliya derewa nîne. Ji loma jî em karibin va kesa dîsa weke va xalê dî me got em li vê civakê vegerênin em wara weke vê xwe hêdî hêdî wa ji vê nexweşiyê jî rizgar bikin wê baş bê. Weke me gotî ne şerma û ne kêmasiya ku em xwe şanî bijîşkekî bikin, bijîşkekî derûnî, em demakê belkî di biçûçkaniya xwe de, zaroktiya xwe de me guhdarîk nedît, kesekî ku li me behsênê me nedît, kesekî ku kese yanî şaşikiyê me rast kê nebû. Dibe ku ev ev pirsgirêk dibe ku çê dibe di zaroktiya mirova de. Wexta dema ku yek yekî weke bijîşkekî re rûnê derûnî ne kêmasiye ku em xwe rêzgar bikin û dîsa em têkiliya xwe bi mirova re qewîn kin, baweriya xwe dîsa ji nû re ava kin, şaşîtiyê xwe sererast bikin. Ev nerîna me di ji aliyê ku em wa ji civakê xwe dikin yan jî em bi rengekî ne baş wa mezên ne a çiqa ku em ware rûnin û em va nerînê wa şaş biguherin ji me re baş e. Ji ber ku civaka me di vî rengî ava dibe, civaka me bi vî rengî sererast bê. Wa kesa jî em tevlî xwe bikin û eleqeta xwe bi wa re qewîn kin, têkildar bin bi wa re, bi derdora wa re weke em wa ji va êşan rizgar bikin. Em waneyên xwe berdewam bikin xwendekarê min î hêja, em werine xala dizî û çavbirçîtî. Dizî weke dizî em karin bê mirovên diziyê dikin her tim bi keda derdora xwe dijî û keda derdora xwe jî didizin. Mirovên ku ji sinc bêpar mana ew mirovên xwedî taybetmendiyê xerab in, ew civakê xera dikin. Niha dizî yanî niha wijdan me re nîne ku em em herin diziya keda xêrî xwe bikin, mesela mirovên jî hene ji danê sibeha zû derdikevin heta ku weke bê malbata xwe ji malbata xwe re kar dikin heta ku xwarina wan ji wan re dabîn dikin heta ku va pêwîstiyê wan û pêdiviyên wan tênin. Ev kes ev kesê hay mirovê diz Ev mirov tê ser keda vî didizê û keda wî ser keda wî jiyan dike. Ev tişt di civakê de gelkî nexweşîke nebaş e. Ev sincekî ku em heme mirov weke mirov ev jê nerazî ne. Ev kesê hay ku li ser keda xeyrî xwe jiyan dike ev kesekî weke bêxemsar e. Kesekî diçê va firaqê û amûrê ku didizê jî difiroşê bi xemsarî yanî nexema wî ye. Çi ji vî ev kesê hay ku diziya wî kirî ked daye, teabiye heta ku pêdiviyê malbata xwe peyde bike. Em li ser wijdanê me qebûl dike êdî em li ser keda vî kesî ev kesê ku ked dayî û xebat kirî ji malbata xwe re em kedayî bidizin û em keda wî ser keda wî jiyan bikin. Na ev tişt nayê qebûlkirin û wijdanê mirov êdî bes kesin hene wijdanê mirov qebûl nake. Bes kesin hene ev taybetî di kesayeta wa de heye yanî ne ne di şert û mercê jiyanê de ku ew kesê hev şertê jiyana wî ku ev kesê ha feqîr wê jî na ev kesê ha weko ji çavnebarî keda mirovan dizî çavê wî bar nabê bi amûrên xeyrî wî yan jî mala xeyrî wî yan jî keda xeyrî wî her tim ku maldar bê jî ev kesê ha çavê wî li derve ye yan jî li keda xeyrî wî ye ev kesê ha jî nayê qebûlkirin nava civakê de ev kesê ha ev mirovê ha yek nikarê hevaltiyayî bike yek êdî bi tirs nêz dibê yek nikarê xweş xweş Pêra jiyana xwe berdewam bike weke me gotî we nayê pejirandin di civakê de. Ev kesê ha nava civaka xwe de keda weke dibê ser keda jiyana xeyrî xwe jiyanê jiyana xwe berdewam dike ziyanê digihênî civakê ziyanê xerabiyê digihênî civakê digihênî derdora xwe Weke min gotî ev kesê ha bi xemsariyê têkildar e bi civaka xwe re. Ne ne jê re weke dibê ne jê re bar e ne jê re xem e ku keda xeyrî xwe bixwî. Nizanim ev ev tişt ev ev tiştê ha li cem me gelkî em ne baş dibînin û wijdanê me na nahemlênin. Lê ev mirovên ha ev mirovê ha ev kesayeta wî weke me gotî belkî Ji çûçkayî ve wekekî weke va xalê me yî me gotî kesî lê guhdar nekiriye, kesî ew şaşîtiyê wî rast nekiriye, kesî ew yanî ew ji kesayeta wî bi rengekî xweşik û rast ava nekiriye. Ev kesê ha jî em dixwazin yanî em jî weke va xalê ku me gotî em nêzî bibin bi rengekî hêdî hêdî, bi rengekî netundî. Em nerm nêzîkî wa bin ta ku em va kesa jî Vegerêne civaka xwe, em vegerên ku xwe yanî bi xwe bawer bê êdî va tiştê ne baş nekê. Ji ber ku ev kesê diziyê dike yan jî derewa dike yan jî çavnebarî cem heye yan jî kesayeta wî wisa ye. Bandorê li hevala dike. Ev kesa xeyrî xwe bi xwe re xerab dike. Ne tenê ew tenê ye di kesayeta wî de, ne hevalê xwe bi xwe re xerab dike. Wa dikişênî tiştê ne baş. Wa dikişênî bi aliyê xwe de. Divê ku em li vê derê bisekinin, berpirsiyariya civakî, berpirsiyarî yanî civak hemû berpirsiyar e li hemberî va kesa. Kesê derwîn, kesê diz, kesê çavnebarî, kesê hesûdî, kesê ku va sincê nebaş dike divê em hêdî hêdî weke civakê em hemû xwe berpirsiyar bînin û ya yekem, xala yekem û ya dawî malbat, malbat, malbat dê û bav berpirsiyar in ji ber kesayeta va zaroka û dûvre perwerde tê. Di dibistana de em şîreta bikin bi rengekî xweşik, bi rengekî ku em mînaka bênin ji wa re em bê dizî di çawa yan dizî wele derew wele xweparestî çawa xerabiyê digihênê civakê, xerabiyê digihênê hevalê we, xerabiyê digihênê malbata we, xerabiyê digihênê devera te digihê de xerabiyê digihênê de û ev kesê ev mirovê hayn bû. Loma jî em bê di perwerda xwe de û berpirsiyariya dê û bav Gelekî giring e ku va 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 sincên exlaqî di pêşî de di zarokê xwe de ava bikin ta ku neçina milê dî, milê şaşîtiya, milê derewa, milê diziyê, milê xweparastinê, xweparastiyê, milê ku ev kesê ha kesekî şaş derkevê di civakê de. Li vir em dersa xwe bi dawî dikin û em çina pirsê nirxandin. Û niha em ê êne çareserkirina pirsê nirxandinê rûpela 98 yê girêdayî mijara Taybetiyên li dijî çand û sincê civakî. Pirsa me yekem çi dibêjê divê xweperestî, çavnebarî û diziyê pênase bike û girêdana wan bi hev re diyar bike. Pênasa xweperestî divê ji kesên ku tên ji bo xwe tenê dihizirin ev mirovên xweperestî ne. Ev kesê ku ji bo tenê xwe û ji bo berjewendiyê xwe tenê dihizirin ev kes em ji wan dibêjin kesine xweperestî. Çavnebarî û dizî çi ye pênasa wê? Em diziyê em karin em bê ew birina mal û hebûna derdora xwe bêyî destûr û agahî ev pênasa diziyê ye. Çavnebarî Mirovên mirovên ku yanî naxwazê ku xeyrî wî çavteng e yanî naxwazê ku xeyrî wî di xêr û xweşiyê de bê her tim çavê wî li derve ye çavê wî li amûrê xeyrî wî ye. Ev pênasa diziyê û çavnebariyê ye. Çi girêdan girêdana va taybetiyên li dijî çand û sincê girêdan girêdana wa bi hev re çi ye? Em karin bê ev taybetî hemû civakê xerab dikin. Civakê weke dibê şaşîtiya dixin, hil zeîf dikin. Ev ev taybetiyê li dijî çand û sinc çawa em karin bê rêgezên exlaq civakê ava dikin, ev ev taybetiyên nebaş civakê xerab dikin. Pirsa duyem bê çar taybetiyên mirova mirovên xweperest binivîse. Ya yekem em karin em bê mirovên xweperest li derveyî xwe û nerîn nerînê xwe nîzîktiyên tu kesî napijirênî. Ev yekem. Ya duyem kêmasî û lawaziyê xwe nabînî. Ev ya duwe. Ya siya nerînê derveyî xwe ji bo xwe weke nîzêkiyatiyê şaş dibînî. Ev ya û karin em bêjin ya çara. Pêşiyên nerînên dewlemendên civakî civakî digire yanî tiştê başî civakê de û dewlemend pêşî lê digire yanî naxwaz yanî derbasî weke dibê derbasî kesayeta xwe nake vî tiştî na yanî li cem wî ne qebûl nake. Pirsa siyem em karin bê çawa mirovên derwîn karin xwe ji taybetiyên xerab rizgar bikin û nerîna xwe jî bide. Ev hevalê min li we jî divegerê û em karê piçkekî weke min bê mirov çilo wê xwe ji derewa rizgar bike mirov dûrî hevalê pîs bikevê hevalê derwîn bikevê mirov xwe bi civakê re têkildar bike xwe bi mirovê baş re girêdî xwe bi civaka xwe baş re girêdî Ev dibê weke dibê berpirsyariya civakê û malbatê jî divê divê malbat jî alîkariyê bi vî kesî here bike da ku xwe rizgar bike ji vî sincê ne baş ji vî ji vê vê va taybetiyeka li dijî çand û sincê. Li vir em pirsê xwe nirxandinê bi dawî dikin ez bi hêvî me hûn her bimênin di xêr û xweşiyê de.